Mamoste, kerem ke em te jî nas kin. Merheba mamoste, navê min Gulsum e. Ez kurdekî normal im. Ez ji Nisêbînê me lê wela ez ne torî me. Toriya bavê min av kêm bû. Em mamosta, em Sêbînê hemû torî ne, çawa dibê ez ne torî me? Ji xwe razî ye xanima Sîtayê. Wallahi. Boşa, ne toriya. Heval no. Wê hûn behsa çi dikin? Mamosta Gulsume jî ew ji însan e û dibê çi? Ne însan e mamosta, ne torî bê ne însan e. Gama torî nedîtbane me yê gotbane însan e. Vêga, vêga keçiko, erê her kes baş e, her kes însan e lê torî biçek dî baştir in. Mamosta, ya bifikire yekî mûşî bêz ne Serhedî me. Heval no, heval no. Mamosta Gulsum hûn dewam bikin. Belê mamoste. Min li Mêrdînê lîsansa kurdî xwend. Min paşê jî li ser kurdî mastira xwe kir. Teza min a mastirê li ser realîzma efsûnî bû. Realîzma efsûnî! Hevalno meştexilin meyz ezê we kuşima. Mamoste Gulsum ezê we dime ber şemaqa we. Eh mamoste Gulsum hûn dewam bikin. Meyz! Weke di jî gelek xebatê min li ser kurdî û çanda kurdî hene. Gelek baş. Û ez bi çend zimanê biyanî jî dizanim. Keçê xwe min ciya min xesûan piştî ku tu bi torîkî nizanibê hema sed zimanê jî bis ji piştexle boş a kêrê çi tê. Vêca ji xwe re diçêne nîskê lê ma çi kes tune bixwe. Mamosta ez nêrîna heval gul sima qebûl nakim. Lê çima? Ez jî. Yaw yek karekî kurdî bikî, teza xwe binivîsênî bi kurdî, Torî tê de tune bin. Realîzma efsûnî. Vêga realîzma efsûnî di berhemê toriya de an na? Na. Boş e. Bi kêr nayê mamosta. Ya mamosta ka guhê xwe bide min. Ne behsa bastîqa toriya kiriya. Bastîqa toriya. Ne behsa dimsa toriya kiriya. Ay. Ne behsa neheqê toriya kirina. Tirih. Tirihê toriya kiriya. Dims. Dims. Mamoste boş e bi kêr nayê. Ya me hema îsa behsa panîrê koçera jî nakî. Wan koçera panîranî li ber mala me danî. Anî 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 anî. Panîranî li ber mala me danî. Awa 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 ago dibim awa ji bîra min naçe ne bi roj û ne bi şeva. Awa awa awa. Xwişka mamoste xwişka. Min negot strana nibêjim. We teza mamoste Gulsum neeciband. Ez pir meraq dikim tezê we çi ne? Kerem kir mamoste. Ma ev jî pirsa mamosta. Teza min bandora devoka toriyan. Binê xîz dikim bandora devoka toriyan li ser zimanê hemû Ewropayê û cîhanê. Bandora devoka toriya li ser hemû zaravayê kurdî mamosta. Mamoste. Mamoste motîfa memikê di kilamên Miradê Kinê de. Behsa torê nekir. Tor tune tê de. Miradê Kinê ne toriya he? Ew bêjin. Miradê Kinê toriya. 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 Ê ka te di navê navê teza xwe de te behsa toriya nekiriya. Kiriye nekiriya. Nakiriya. Torîno hernê. Ne min zanîbû olozê kurmî niş pê çavê te ênim ha qehpkeniyo. Mamoste vêge torî. Û ribab û miradê kinê memik. Dîn û îmanê toriyan e. Lê vî di teza xwe de behsa navê torê nekiriya. Em qebûl nakin. Tiştê wilo çênabe qet'îyen û ebeden. Tu ji orta Qur'anê ji te rê dîn ber. Ez ji binî qebûl nakim. Cihê hevalê min re di nav me de nîne. Here cem Gulsûma. Ez ê pîneke te xwez bikim. Tamam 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 heval no ez jî ez jî piçekî hat mexazê tamam tamam mamoste min tiştek meraq kir. Vêga mamoste Lokman te digot bandora devoka toriyan li ser hemû zimanê cîhanê. Yanî tu hemû zimanê cîhanê çawa zanî? Ez tevî zanim mamosta. Çawa zanî? Min ha vêga ez ê ji te re bêjim. Sitirk bi îngilîzî çi ya? Star. Va zimanê Ewropayê û Awistralya çû. Demek ez zanim zimanê wan ev kir. Şeş bi efrîqî çi ya? Ses. Tenê terîka şêyê jê çûye weke hemtiya. Wa zimanê Afrîka jî çû. Yek bi çînî çi ya? Yîga. Ava zimanê Asya jî çû. Ez wê jî zanim. Brezîlyayî di duware dibê çi? Dois. Wa zimanê Amerîka û Brezîlya jî çû. Ji xwe anteretîka ez nehesipênim. Bin qeşayê de, bin bûze de, bin avê de maya, ew jî av û av çû. Yani em zanistî diştexile mamosta, em ne boşinarê. Wala helala diya te ya. Wala bereket li bavê te bê law. Bere diya te bê min kurek aniye ser wê dinyayê ha. Herê çi elaqa yavrim yavrisi? Çi elaqa? Mamosta. Yaw çi elaqa so? Ev vêga heş meştexla meyzêna. Ez ê we dime ber şemaqa. Meştexlin. Şş meyzêna. Qet neheqî mamosta. Meştexla. Rast bêje mamosta. Meyzêna. Şş meyzê meyzê meyzêna. Wa çavê min meyzêna. Mamosta. Şş mamosta. Ez wa gewre hez dikim lo. Ez melek ez kuştima. Ketime derdê evîniyê ti kes nabêjê çima ti kes nabêjê çima Ewa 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 ya bo dibê ewa ji bîra min naçê ne roj û ne şeva Ewa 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 ya bo dibê ewa ji bîra min naçê ne roj û ne şeva. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min ê. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min ê. Çêleka ber dotinê lê û heyata canê min ê. Şabaş şa, şabaş şaş mamosta ra. Ha, şabaş, şabaş mamosta. Awa awa Kem kem awa. mamosta torîkî kir. Min got çi? Min negot strana nebêjim. Bi Quran mamoste toriya. Ez karim her sê tenaxê xwe jî vebêjim. Zanî weke çi dikî vêga? Torîbûna xwe qebûl nakirê weke va ûlkiciyê ku bi şev nav cihê xwe de dizî Ehmed Qeya gondar dikiraya. Ez karim îmana xwe bavêjime vê holê ku bi şev nav ciha de ew jî dizî miradê kinê guhdar dikiraya. Guro toriyê vedişêre ka bi sizê behsa teza xwe bikim ê hê geştir be. Mamosta, min navê teza xwe negoto. Navê teza xwe nebêje. Tezê xwe nebêje. A teza te çi ye? Bandora devoka toriya li ser tiştekî. Na, ne li ser tiştekî mamosta. Bandora devoka toriya li ser wêjeya klasîka erebî û farisî. Erê, çi tezek! Bandora toriyan avête ser erebî û farsî jî. Maşallah torî tune çûne cîhanê tevî. Tamam, teze, min tezê we zaf eciband. Tamam, me ev safî kir. Hevalno, mamoste, ez dixwazim li ser rewşa kurdbûna îroyî piçek biaxivim. Gelo wê Kurdbûna îroyî rewşa wê çawa dibînin? Mamosta. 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 Wî lara benê. Mamosta. Mamosta. Mamosta Gulsum Keremka. Devlet değişti. Keremka mamosta Gulsum. Belê mamoste. Weke ku em dizanin Kurd îro perçe perçe ne. Ew yek jî li ser zimanê. Ba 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 devê wê Kurd parçe parçe bûne nizanim çi bûne. Mamosta. Herê dîsa çi bû miradê kinê çi bû? Kurd parçe parçe nebûne. Li ser wê dinyayê du celeb Kurd hene. Yek jê torî û Kurdê din. Ya, ka biseyno çima çepka jê re didin? Ma torîsta nava kirî û jê re çapa çapa wê û jê re lev dide. Harî harî harî. Sibê got torîsta nava bibe ew ê bibe ajanê ewil û va anha ez dibêjim. Xwedê tu rast bêjî Wilo ya. ajan la me de zehf bûne. Ka di teza xwe de behsa navê torê kiriye? Na. Ê vê jî divê em hay jê hebin. Ma torî bin lo rehet e mirad ko. Lazim e xwîna ciya te torî bê û bikevê te. Bê mane. Na na wala bi mana. Wekî di qet'îyen em qebûl nakin. Wekî di qet'îyen em qebûl nakin mamoste ebeden. Na. Dîlber ke, Dîlber ke, li me behsê na. Niha qirik bûye torî, bûye însan. Ê vega tu rabê şemaqekê lêxê nabêjî wala torî bûne hevalê wî. A wala wilo ye mam çilo. Ê gerek em çi bikin? Gerek em mînakê têxine nav xwe de em wî bihelênin. Biya min bê ku kurd nebine torî, nabine yek. Ah, ji xwe. Cegerxwîn jî sankî wilo gotibû. Na, keçê ne wilo ya, hûn xelet dizanin. Seydayê Cegerxwînê torî. Gotiye çi? Gotiye çi? Ya gotiye çi baş te pirsim, çi bigotibû? Gotibû çi? Haydi, haydi. Gotiye çi? Got navî dize gotiye Kurd nebin yek nabin. Nabin. Na na ez zanim ez torî me ez zanim gotiye Kurd no heger û nebin yek û nê herin yek bi yek. Na tiştekî wilo tune. Xeletî zanim wilo negotiya. Gotiye çi? Gotiya bibne yek Dewin her na jorê. Na lo ne wilo bû. Na ne wilo bû. Newlo bû, newlo jî bû. Ama nivîsiya. Te behsa toriya dikir. Ya mamoste, Seydaya Cegerxwînê torî wilo negotiya. Gotiye çi? Gotiye bibine torî, de hûn herine jorî. Niha kurê ya di bûye torî. Îşala bi izna Xwedê em ê bine jor. Yanî vega tu dibê qey nizanê mamoste argûman destê min de ne. Aha va. Kî nivîsandiye? Kî kî nivîsandiye? Aha va mamoste. Meyzêna. A li vir çi dinivîsêne? Herê kî nivîsandiye? Ke ez ê te kuşim ha. Ez ê te kuşim. Kî nivîsandiye? Kî kî? Ha? Tiştekî wisa tune. Tiştekî wisa tune. Nizam çînî dibêjine yîga tariya şeşê bavêje. Ya tu behsa çi dike? Meyzê min dîn nekin. Argûman, argûman. Argûman çi ez ê te kuşim. Argûman dest. Ez ê te xeleqê ne. Mamosta. Herê, herê çi mamosta? Mamosta. Çi bû tu jî? Ya tu hîç li serê avê li kemaçiyê nedaya. Herê çi eleqa? Çi eleqa? Kî dîtiye min kemaçê daye? Herê kî dîtiye? Sosinê, sosinê lê. Heyata canê min e. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min e. Sosinê û sosinê lê û heyata canê min e. Çêleka berê dotinê lê û heyata canê min e. Çêleka berê dotinê lê û heyata canê min e. Ket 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 ket. Awa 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 ya go min go awa ji bîra me naçe ne bi roj û ne bi şeva. Şabaş! Şabaş aj mamosta ra, şabaş aj malbata wî ra, şabaş a mêvanê henek henek ra û bi xêr hatin, şabaş aj diya wî ra, şabaş a ji malbata wî tevî ra, şabaş a. Awa awa mamosta Gulsum! Baba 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 mamosta Gulsum! Baba! Awa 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 ya go min go awa ji bîra me naçe ne bi Herê mêro hatiye li zirnê dixe. Baba! Ana torî me. Sabır nakim. Sosinê sosinê lê heyatê canê min ê. Sosinê û sosinê lê we heyata canê min ê. Sosinê û so na na. Ket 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 ket. A mewlûda mewlûda mewlûda. Mewlûda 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 Mesesînkê wê da mewlûda. Ava no! Ya em hatine zanîngehê nexwe em li Gercosê li qehwe kirî kona. Ev çi ele mamoste ev dîne dînekî her e. Em hatine li vê derê doktorayê bikin ya. Jarê. Heval no vek ez ê vê ji wer bêjim. Îro em torî mîtolojiya me heye. Xwedawendê me kî ye? Kî ye? Ew ê ku çakûkê xwe li erdê dixî tor. Awa awa awa. Xwedawendê futbolê kî ye? Kî ye? Fernando Torres. Awa awa awa. Ya heval no ez ê vê ji wer bêjim. Kalkê min û Miradê kinê çi kirine? Çi kirine? Gava çine İtalya dimêzin ser navê her miletekî bajarek heye. Ew ji dibê wilo çê nabî Torino ava dikin. Na no. Ha. Torino. Torîma neviyê me ra dikine me torîma amena amena torîma. Awa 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 ya go min go awa ji bîra me naçe awa. Em mamoste jî çû. Em hatine zanîngehê, em hatine serê avê. Çi ye ya? Kahê dest bak. Ewa ewa ewa. Ewa ewa ewa. Awa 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 ya go min go awa ez ê we kuşim awa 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 ya go min go awa. Xwedê aqila bê.